Hemd ji bona ew Xwedayê ku şîfa li cem wî ye. Eger ku ew derman û îlaca negerîne sebebê şîfayê, em tu şîfayê nabînin ji wan îlac û wan dermana. Û bê hijmar selat û selam li ser Resûlê wî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem bin. Gelî xwişk û birayê misilman, Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibê dua bikin, ez ê duayê we qebûl bikim. Dua yanî daxwaziyê xwe, eger ku nexweşê me heye em şîfayê ji Xweda bixwazin bê ya Rebbî tu wî şîfa bikî. Eger ku îhtiyaciya me çi dibe bira bibe, Xweda dibe îhtiyaciyê xwe ji min bixwazin, ez ê jî cewaba we bidim ew tiştê ku hûn dixwazin. Resûlê Xweda dibe dua mejiyê îbadet e, yanî dua îbadet bi xwe ye gelî xwişk û birayê misilman, ye terkî li gor şert û şurûtê wî dua bê kirin, Ye terkî bi qelbkî safî tam bi samîmiyet ku em destê xwe li ber Rebbu'l-Alemîn vekin, em dua bikin, Xuda gotî xwe kirî kefîl, gotî ez ê duayê we qebûl bikim, ez ê cewaba we bidim. Yek di wan ciyê di ku em ê dua bikin gelî xwişk û birayê misilman, wextê ku em çûn ziyaretiya birakî xwe yê misilmanî nexweş. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê, dibê çawa ku hûn herin ziyaretiya însankî nexweş. Yanî em ê bên birakî me yê misilman li malê ye nexweş e em ê herin sertêdana wî. Weya xwe li nexweşxaneyê ye em ê herin sertêdana wî. Ji niha di Xwedayê Teala me we tev di muhafeze bike ji nexweşxana, ji xestexana, birayê me yî misilmanî go tê de ni nihakê nexweş in, ya Rebbî tu acîl şîfa xêrê ji wan re bişînî go zû bi şîfakek tam ji van nexweşxana Xelas bin, werin mala xwe nav zarokê xwe. Îja Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê hûn çaxak çûn ziyaretiya ew birayê xwe yî nexweş, dibê ew nexweşiya hanê eger ku ne sebebê ecelî wî be, yanî ku ecelî wî nehatibe, Xuda mesela teqdîr nekiribe wê bi wê nexweşiya hanê ille wefat bike, dibê çaxak ku Vê dua hanê hûn heft cara bixwînin ille ew nexweşiyê ew nexweşê hanê ji wê nexweşiya xwe wê Xweda ji bona xatirê vê dua hanê bike sebebê şîfaa wî wê jêr şîfayê bişîne. Ev dua ku em ê heft cara wexta ku em çûn ziyaretiya nexweş ku em ê bixwînin Ev dua ev e gelî xwişk û birayê misilman, berîk em duayê bêjin, wexda ku mere çû îmkan hebe, ortam musaîd be, mere tev di bi hev re ê ku çûni ziyaretiya nexweş, çimkî en qenciya mezin, en başiya mezin ku em ê bi wî nexweşê ku em çûni ziyaretiya wî em ê pê bikin, ku em jê re dua bikin û ew Xwedayê Teala wî dua hanê qebûl bike, bike sebebê şîfaya wî, ew nexweş jî daxwaziya wî got zû zaten şîfakê ji teref Xweda de bistîne û ji wê nexweşxanê xelas be. Ji wexda ku îmkan hebe ev dua hanê heçê ku em li cem nexweş em tev di bi hev re heft cara bixwînin. Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsê de gotiye heft cara gotî çawa ku hûn bixwînin ille wê Xweda şîfayê jê re bişîne. Ew dua ev e gelî xwişk û birayê misilman, Es'elullahel azîm Rabbel erşil azîm en yeşfiyeke. Es'elullahel azîm Rabbel erşil azîm en yeşfiyeke. Bi vî şiklî heft cara em ê bixwînin. Ê ku bi erebî belkî nizanibe, belkî nikaribe ezber bike, mere kari bi kurmancî jî bêje, yanî zimanê mere çi be, mere karibûya bêje mana wê heft cara. Mana wê ev e, Ez dixwazim, ez sual dikim ji ew Xwedayê ku Rebbê Erşê mezin e, ku Xweda te şîfa bike. Yanî ez dixwazim, ez sual dikim ji ew Xwedayê ku Rebbê Erşê Mezin ku ew Xweda te şîfa bike, şîfayê ji te re bişîne, heft cara bi vî şiklî em karin bêjin. Xwedayê Teala şîfak acîl ji temamê nexweşê di xestexana û li malê re bişîne. Ev dua hanê Çawa ku em çûn ziyaretiya nexweşa gelî xwişk û birayê misilman, her tiştê me li gorî Quranê û sunneta Resûlê Xweda bin, em ê tev di fêdê ji hev bibînin û bi wê ziyaretiya xwe jî em ê Xwedan xêr bibin. Ji ber wê yekê çawa ku em çûn vê dua hanê gerek em îhmal nekin, em ji birayê xwe yê misilman re, nexweş re bixwînin. Selava Xweda û Mexfîreta Xweda li ser me we teva be, bimînin di xêr û xweşiyê de.